Jixwe di rewşa Sûrî ya heyî şoreşa ku dest pê kir bi 14 sal in, 15 sal in tekoşîna jin ya hêzên menî parastina jin YPJ bi tekoşînekî mezin li hemberî dagirkeriyê, li hemberî DAIŞ'ê dema ku DAIŞ têk bir bi hêza YPJ, bi hêzan menî leşkerî yên jin îro ro em wekî rola jin ya ku îro di hundirê Sûrî de em dixwazin rola xwe tê de bimeşînin lê hikûmeta demkî îro ro vê jinê nade qebûlkirin. Hişmendiya desthiladarî, hişmendiya DAIŞ'ê dîse îro ro wê hişmendiyê pêk tîne. Dixwaze jin tine bibe, jin wek berê di hundirê çar dîwara de be ku di hundirê mala xwe de tenê anîna zaroka, xwarin û vexwarin û şiştin û veştin ev tiştana pêk bîne. Lê îro ro tekoşîna ku jin dameşandin bi 15 salên şoreşê ku bi navê şoreşa jin hat diyarkirin ev şoreşa ya îro ro di hundirê destûrê de jinê qebûl nakin. Ku jin di hundirê destûra nû ya Sûrî ku di hundirê destûrê de tine bin, wê çawa çawa ev civak bi rêve bibe? Çawa ev civak wê bi rêxistin bibe? Çawa ev civak bi exlaqê xwe, bi çanda xwe, bi bi hebûna jin wê azad bibe? Em îro dibêjin ku jin di mafê jinê di destûrê de tine be, ew civakaya ne azad e. Ew civakaya hîn ew hişmendiya desthiladar, hişmendiya mêr, hişmendiyan kevneperest, hişmendiyan bi hezarê sala li hemberî jin tundî didan meşandin. Dîs wek demên berê bi qetilkirina jinê, bi teedud zewcat, bi pirjinî, bi dana keça bi eme bi temen biçûk bi dana wê bi. Yanî ev hişmendiya ku bi hezarê sala Me li hemberî wê tekoşîn kir. Îro ro dîsa dixwazin dubare bikin, dixwazin wê jinê temiz bikin, dixwazin wê jinê tune bikin, hebûna wê, nasnama wê tune bikin. Civakekî li gorî hişmendiya dewlet, hişmendiya desthiladarî, hişmendiya olên ku bi siyaset îro ro li ser jinê kar dike, li ser civaka me kar dike. Lê li gorî wê Tekoşîn gerekî me yî. Gerek em wekî jin em hebûna xwe diyar bikin, nasnama xwe diyar bikin. Em ti carî vê hişmendiya ku li ser me bê ferzkirin em qebûl nakin û em dibêjin em ê tekoşîn bikin. Hevqeyse şehîd me danînê, şehîdên jin, şehîdên xeta azadiyê ji bo azadiyê tekoşîn kirin û rihê xwe û canê xwe fedayî gelê xwe kirin ji bo Hebûna jin ji bo azadiya jin îro ro gerek em li gorî merhela ku tê meşandin li gorî merhelê tekoşîn pêwîstî me yî ku em karibin hebûna xwe misoger bikin yanî destê rejîmê destê dewletên ku îro li ser me qanûnê xwe ferz dikin em wê qanûnê bişkînin em azadiya jin misoger bikin em nasnama xwe diyar bikin Em bêjin em hene û em ê civakê bi rêve bibin, bê çawa ji civaka xwezayî de jin dest pê kir û heta roja me nî îro gerek ev civakaya civakek demokratîk, civakek wekhevî, civakek edalet bê meşandin. Ku jin rola xwe di nava civakê de, di nava vê civakê de nemeşîne ê lê ew civakaya ne edalet, ne wekhevî, ne demokrasî tê de nayê jiyankirin. Ji bo wilo gerek. Ev tekoşîna ku bi hezarê sala hat kirin, em tekoşîna xwe dîsa bilind bikin, em sozdayîna hemû jinên ku xeta azadiyê şopandin, em sozdayîna xwe em dîsê dubare bikin, em bên em soz didin hemû jinên cîhanê ku xewn û xeyalê wan ji bo azadiyê hebû, em dîsa jî bêjin em ê hebin û em ê timî tekoşîna xwe bilind bikin, li hemberî çi zehmetiyê ku li hemberî me tên meşandin em ê li hemberî wê bisekinin û gerekî qanûnên ji bo jin di hundirê destûrê de wekî mafê jin di hundirê destûrê de misoger bibe.